Li gelek cihên cîhanê bi boneyên cuda cejna Newrozê her sal tê pîrozkirin. Bêguman di dîrok û çanda gelê ku Newrozê pîroz dikin de wateya Newrozê jî cuda ye. Lê dîrok û çanda gelê Kurd de Newroz xwedî cih û wateyekî pir cudatir e. Ji bo gelê Kurd Newroz ne cejnekî ji rêzê ye. Newroz cejnek berxwedan, serhildan û vejîna bi vîn û îradeya xwe bi xwe ye. Ji Kawayê Hesinkar heya Mazlûm Dogan Newroz her dem bûye cejna li hemberî zilm û zordariya dijminên xwînxwar. Di dîroka tu gelî de weke gelê Kurd ji bo azadî û rûmetê Newroz nebûye qada tekoşînê. Ji bo gelê Kurd Newroz ew roja ku gurzê Kawayê Hesinkar serê Dehaqên zalim diperçiqîne. Newroz ew roj e ku agirê berxwedana Mazlûm Mazlûm Doganan zîndana Amedê hildiweşîne. Newroz ew roj e ku qîrîna azadiyê ya Zekiya Alkanan li bircên Sûra paytext Amedê digihîne metrepolên Tirkiyê û dibe rehşanên ciwan. Gelê Kurd bi salan di bin her şert û mercî de bi dayîna berdêlên giranbuha xwedî li ruhê berxwedanê ya Newrozê derketiye û di her şert û mercî de Newroza xwe pîroz kiriye. Carna Mazlûm Dogan bi sê findan Newroz kiriye berxwedana azadiyê. Carnan li kolanên Kurdistanê Newroz bûye agirê serhildanê û niha jî Newroz bûye ruhê Apoyî û pêşengtiya tekoşîna mirovahiyê dike. Tê zanîn ku weke nexweşiyekî korewî vîrusa koronayê li cîhanê belav dibe û jiyana milyonan mirovan dixe bin metirsiyê. Bêguman nexweşiya korewî ya herî mezin kapîtalîzm e û berhemên xwe mêtînkarî û tahakumkarî wê ya wê ya ser mejî û bedena jin, ciwan û tevayî civak û xwezayê ye. Vîrusa korona ji encamekî desthilatdariya ferasata kapîtalîzmê ya ser jiyana zindiyan e. Em jî weke Meclisa Demokratîk a Gelê Wargeha Penaber ya Şehîd Rûstem Cûdî Maxmûr di çarçoveya tedbîrên pêşîlêgirtina vîrusa koronayê weke Bakur, Başûr û parçeyên din yên Kurdistan û cîhanê pîrozbahiyên girseyî yên Newrozê talûqê demekî pêş dikîn. Wê komên biçûk yên meclisên wargeha me ya ciwanan li ser girê Qeraçoxê agirê Newrozê pêxin û gelê me jî her malekî wê meşaleyekî ser banê xwe pêxe û em ê Newrozê wisa pêşwazî bikîn. Weke gelê wargeha Mexmûrê em di wê bawerî û biryardayînê de ne agirê Newrozê ku bûye tekoşîna azadî û rûmetê wê tu carî venemire û her biçe wê geş bibe. Bi vî boneyê em dubare Newroza 2020an serî de Rêber Apo, gelê Kurd, gelên bindest, jin û ciwanên azadîxwaz, kedkar û tevayî mirovahiyê pîroz dikîn û em di wê baweriyê de ne ku tekoşîna me ya hevpar û domdar wê zilma Dehaqên îro ango xwediyê feraseta tecrîda li Îmraliyê bişkîne, wê faşîzmê hilweşîne û wê demokrasiya gelan ango netewa demokratîk ava bike. Bi silav û rêzên wek agirê Newrozê şoreşgerî Meclisa Demokratîk a Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî Maxmûr. Newroz li serok pîroz be. Newroz li serok pîroz be. Newroz li serok pîroz be. Bijî Serok Apo. Bijî Serok Apo.